Navê me Edla Yûsif. Hirîk em dexlê re diçînin. Dexlê re em çînin û heta baran lê bê ji wextê baran sekinî em av de. Wextê baran nesekinim av nade heta çê dibe. Taliya Nîsanê. Em diçinin û em rojekî den hewayê û roja dî em dişewitînin û em simbile ji xwe re diniqînin û em datînin ser xişxişokê mezin û dera çiye Aşik tê min êşi dikin û em den hewayê û em paqij dikin û şewata wê erê piçikî bêmarêz e nexweş e şewata wê lê çinîna wê jî wek paleyê ye dasigê mo diçine û lê ew e wela te'b e ma tişt bê te'b nîne. Xwedê her sal du teneke mo çîne cana pênc şeş teneke jê tê cana çar teneke jê tên. Pil dikin û em çê dikin û em paqij dikin û em ji xwe re hinê difiroşin û hinê em dixwin û. Ev jî firî ev jî hinek hûr tê hin gir tê hin ha ev ev taze ev ev ê taze we te new'ê ser new'ê gênim dimîne. Hinek genim hê firîkê û hûr e hinek hê li ba û gir e taze. Me dînem û pê dixist û xurt serê xurtomê datanî ser heta hemî têr av vedixwar û bi rizaza. Na na wala her sibe paqij nakem ji xwe av danî ji xwe nêv heyvkî cargî mo av de û paqij bûna wê du roj in sê roj wextê min tişawo mo tişawotê ne du roja mo piştê wê paqijî kete û xilas. Kêr nayê ber tavê gelgê bimîne. Ê sor bite bigenime. Vê hema mo biçine me suba mo biçine êvara lazim e mo bişewtêne. An êvara mo biçine roja dî subê vê mo bişewtêne. Bimîneyî zer bite bi wekî geynim lê bîte tama wî nexweş e. Wala vê ji ezîmeta re xweş e, ji mo ji xwe re çê dike ser sînga ferrûca mo ke nêv da, ser goşxa goştê berxa hê xweştir e mo dans. Erê Xwedê teqrîben gund axlef alemî ji xwe re hemiya çandî. Hemî dişînin. Û hinek ji ne ji firotinê re hene û ev ne ji firotinê re, ev ji malê re. Şewitênê Xwedê em rast dike li erdê, sespehî, bes erdik paqij ne, erdikê gemar û giya û tişt. Hewsa em rêz dikin û heta hişk bi êgir berdenê pê melhê bê. Den hev heta dibe kop û ew cida agirê wê xilas dibe. Ez ji ber xwe tefên. Em ne ji bin niva çine, ha ji vê dê ve. Ha vê dê ne ji bin niva kêr nayê heme gelaş e. Ji ber bayê av nedayî. Erê. Boyê kevê. Na na wela hê jê re divê. Erê.